Şerê birakujî î îro ro di navbera pkk çê dibe û navbera pdk Pêşmergeyê Rojhilatê Kurdistan yê ku dest bi birakujiyê û kujiyê kirî em lê dinerin ew ya ne Kurd e. Ji ber çi mezinekî Kurda hatiye, rêberekî Kurda dijî birakujiyê. Em hêvî dikin ji her du hêzên Kurdî ku riya danûstandinê bişopînin. Ji ber ku ev şerê birakujî xizmeta doza miletê Kurd nake. Em hêvî dikin ku problema xwe çareser bikin bi riya danûstandinê. Em wek ey Kurd em dijî vê birakujiyê han dikin. Ev dema hazir ne dema Kurd Kurd bikujin. Ev gerek mere berê xwe bide dijminê xwe, mere ne berê xwe bide hevdû û. Em dijî birakujiyê ne lo, xaseten nabêna du bira de. Di orta her du bira de em dijiyê wê disekirin û em naxwazin. Îro roz yanî firsetekî dewelî ji me re hatiye lo û xaseten zirûfê ana de ku nû em li ser hevdû bin, em ne dudê hevdû bin. Îro ro yanî roa yekîtiyê ye. Ne rî roa miro bi hevdû keve û şer bike û bira kuştî bikuje. Yanî hêvîk me heye ji birayê me yê demokratî û ji birayê me yê pkk no em destek bin. Îro ro em çiqasî yek bin quweta me bi miletê me ye, bi hevalê me ye û wek dibêjî hêvêk me hebe no em yek bin. Bi nisbê ji vî şerê ku berî çend roja çêbû lê wan çayê Kurdistanê aliyê Qendîlê wan bi rastî em gelkî êşiyan vî şerî û em hêvî dikin ino evaya ev şerê hanê ti carî venegere lê ino Kurd giştik pê dêşin. Em qebûl nakin, em miletê Kurd qebûl nakin berê tivinga xwe bidin hev. Dijminkî me heyî ji her sê çar aliya de berê xwe dayî me, gerek berê me.